Roja pênşemê duyem roja sêyemîn dîdara diyaloga Sûrî li bajarê Kobaniyê ye. Bi serpereştiya Encumena Sûriyaya Demokratîk Mesedê roja çarşemê 27 Adara 2019 yekem roja sêyemîn dîdara diyaloga Sûrî dest pê kir. Pênşemê jî roja duyeme ji wê dîdarê. Di gotarên beşdarbûyan de tekezî li ser girîngiya hevjiyanê di navbera hemû pêkhateyan de hate kirin. Herwiha piştgirî û alîkariya dezgehên civaka sivîl û aktivkirina wan. Li gorî zanyariyan nêzîkî 135 kesayetî li dîdarê beşdar bûn. Hejmarek ji wan ji kesayetiyên opozisyona hundur û ya derve bûn. Dîdara diyaloga Sûrî li bajarê Kobaniyê li jêr diruşma ji girêbesta civakî ber bi serdema demokrasiya nû ve hat eldarxistin. Di roja yekem de destûr û prensîpên serekeyên destûra Sûriyê hate got û pêşkirin. Tekezî li ser misogerkirina parastina mafên hemû pêkhateyan di destûrê de bi bê dûrxistin yan piştguhkirina tîkes û aliyî. Ji prensîpên ku ji bo destûra Sûriyê hatin pêşniyarkirin û got û pêşkirin gel takejêdera yasadanîn û deshilatê ye. Sûriye komareke yekbûyî, demokrat, xwedîserwerî û kesayetiyek yasayî ye. Serokatî herwiha damezrandina di dezgehên dewletê de ne li ser bîngeha neteweyî yan olî ye. Dewleta Sûriyê pabendiyê bi peymana neteweyên yekbûyî û prensîpên navdewletî yên mafên mirovan û peymanên navneteweyî û rêsayên yasaya navdewletî dike. Sûriye dewleteke pirjimar û pirnetewe û ol e. Herwiha tê de ol ji dewletê cuda dibe. Serwerî ji gel re ye. Dîmeşq paytexta Sûriyê ye. Ji mafê hemû neteweyan e ku bi zimanê xwe bixwînin û fêr bibin û bidin fêrkirin. Doza Kurdî li Sûriyê dozeke niştimanî ya demokratîk e. Destûr li mafên neteweyî yên rewa ji bo gelê Kurd bi Kurd tê. Destûr li hebûn û nasnameya neteweyî ya Siryanên Aşûr mi Kurd tê û zimanê wan zimanekî niştimanî ye û fermî ye. Xurtkirina pêgeha jinê ji aliyê siyasî, rewşenbîrî, aborî û civakî ve. Wek hevî di navbera jin û mêran de. Misogerkirina mafên xwediyên pêdawîstiyên taybet, parastina zarokan û mafên wan. Artêşa Sûrî dezgeheke niştimanî ye, welat û serxwebûn û serweriya Sûriyê diparêze. Di roja pênşemê de mijara nexşereya çareserkirina krîza Sûriyê di serê ajandaya gotûbêjan de ye. Ew jî bi mebesta diyarkirina nerînên aliyên Kurd, Arab û pêkhateyên din derbarê vê çareseriyê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.